belgesel nîska saetnî vekî ye. O sala 2015 da ew şerên Sûrê dest pê kir. Behsa hem wî şerê hem ew însanê wê derî koçber bûn, çawa koçber bûn, çi zehmet kişandin. O îro hêstê wan ramanê wan bi ser Sûrê çi ye, çi difikirin? Belediye Şişli, ew Şişli Cemîl Candaş Kent Kültür Merkezi heye, girêdayê Belediye Şişli'ye. Me ji bo nîşan bidin, serî we derê lêda. Wana jî destûr dan, me wî salonê nîşan bida belge fîlma xwe. Me amadetiya xwe kiribû, afîşê xwe, davetiyê xwe, û banga gel kiribû. Eva nîska sê çar hefte bû em ser dixevitin. Sesiyê hêda jî belgesel bahata nîşandan. Lê gava dimîne sê çar roj belgesel were nîşandan, polis diçin salonê, dêjin hûn tiştekê ha çawa vê derê nîşan didin. Belgesel hê qurguya wî jî temam nebû. Ji vî aliyê de sedema qedexekirina wî tenê nav ya Sûr bû. Yani eva 10 sal ser Sûrê abluqa berdewam dike. Me vê derê de jî bîst, demek ki ne tenê ser herêma Sûrê, navê Sûrê kê derê derbas be û sîstemê aciz dike.